Her ayînekê li dinyayê de hinek bîr û bawer û nêrîn û taybetmendiyên xwe yên cuda heyne. Êzdiyatiyê jî bîr û bawer û nêrîn û taybetmendiyên xwe yên cuda heyne beramberî dinyayê û beramberî afirandinê. Gelo êzdiyatî çi ye? Em ê vê carê li Êzîdxanê de tîşik bêxine ser vî babetî. Siruştê dînê Êzidiya wê çendê dete diyarkirin ku ayînê Êzidiya bi siruştê xwe ve cêwaz e ji gel van ayînê nû. Ji ber hindê jî kêşeke netêgihiştina ayînê Êzidiya de her ji dîrokê de peyda bûye û berdewam bû heta îro. Gelek carî Kesanê Êzidî, bahithê Êzidî dê tûşî wê pirsyarê bit erê kevintirîn dî jêderê dîrokî ser Êzidiya çi ye? Eger Êzidî ayînekî kevn e û pêşzayîne, boçî mezintirîn dîrokvanên cîhanî di pirtûkê xwe de behis nekirîn? Cewaba vê pirsyarê zor bi sanahî ye ewe ye, Êzdiyatî fi'len ayînekî kevn bûye ji ber hindê nivîsîn nîne. Yanî peydabûna Êzdiyatiyê di wextekî de bûye xwîndin û nivîsîn û serçawê di mêjoyî nînin. Erê dest xwe bi hilêlê serwerîne Xem û xeyalê dilê xwe pê birevîne Govaneka sed govandarim heylo li wilo Ey laveş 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 Were ji genûranî bibîne Herê dest xwe bi hilêlê serwerîne. Êzidiyatî pêkhatê wê an hebûna wê du sê tişta Du sê tişta bi kar tîne. Ewelen êzidiyatî dibêjit fikra rast, hizra rast, kiryara rast. Kewatet êzidiyatî de heger te bivit tu însanekî êzidî bî an xwedêperêz bî bi şiklekî dî bi mecaziyên wekî mirov terîfê pê biketin. Êzidiyatî ne wek hemû diyaneta ye ku ev diyanetê dibêne em ê dinasîn meselen yehûdiyet û mesîhiyetê û îslamê. Êzidiyatî çu resûl tê de nînin, çu pêxember tê de nînin, çu kîtabê semawî jî tê de nînin, belku êzidiyatî peydabûna wê digel peydabûna sirûştê dinyayê ye. Û halê me bi halê Denûn el Misrî, Hesen el Bezîmî, Îbrahîmê Adema Miskîn Şêx Alê Şemsa. Ew ê weka bavê derwêş îxtiyarê digiran bavê koçikî koçik bavê koçik birî. Belê li ser xatira îmana xwe belê wan terka. Êzidî çend qonaxa re borîne heta ku navê min bûye Ezdayî ye. Wextekî Îbrahîm Xelîl Roj perest. Demê dîtî roj çita ava û roj têta ve gotî eva ne xwedayê min. Piştî hingî delîl bi hundê jî ku heta nok em êzidî gelek rêzê li rojê digirîn û dua û dirûzê me tê kesê me dînî em bêjin ya sarê rojhilatê rojavayê ku em kê xwedawendê rojhilatê rojavayê em ew kên berê xwe dêne rojê. Yekem pirsar bo me giring e em bizanin êzdî yan êzdiyatî yan êzî. Çunke her sê peyve jêk başqe ne. Gele carî em tevlî hev dikin. Êzî bi xwe navek ji navê Xwedê. Gor wan têkist tê ayînê pîrozê êzdî ye ku Sultanê Êzî bi xwe padişah ye. 1001 nav li xwe dane ye, navê mezin her Xweda ye. Êzidî ew kese ne ew ê li pê rêwresmê êzdiyatiyê diçin. Ew ê ku bawerî bi êkaniya Xwedê heye. Êzdiyatî jî tor û tib'et û ew tebî'etê an ew rêwresmê nava êzdiyatiyê de heyne ku peyrewa bîroboçûn û felsefa û mîtologiya êzdiyan dikin ku jê re dibişnê êzdiyatî. Xwedê Êzdayî li ba ma a dînê ma meselan icdayê dînê dîtiriya. Zewacê, ji adata, ji îda, ji ji meselan ji van tişta hemû ka cida ye. Em xwe û xwe jî zewaca me xwe û xwe jî kirinaye şêx û pîr jêk nazewicin. Mirîd ne şêx zewicê ne ji pîr kirinaye li qanûna şerîa ma dînê ma ev kirinaye. Cida bûye. Tiştê di me dîtirê em dibêjin em êzdî ji kevnar in ji berî alimê ne. Tiştê here serekî di ola êzdiyatiyê de roj e, wextê roj hilêtin êzdiyatiyê hindek hedûsed û duayê teyîn dikin, wextê roj geştenî veke ezmanî dîsan hindek karê oliyê teyîn bikin, wextê roj te ava dîsa hindek kar û kiryarê oliyê teyîn biketin. Êzidiyatiyê dijayetî digel çû ayîn û fikr û hizrê êt olî yê cewaz nîne. Bi tenê êzidiyatî xizmeteke bo beşeriyetê. Êzidiyatî ew e eger tu spêdê rabî, însanekî paqij bî, î nefs kiçik bî, divê di berê xwe bideya ronahiya rojê, li gel ronahiya rojê, digel çemandina serê xwe, destek li ser destekî, hindek dua û hindek daxwaza ji Rebbê xwe bikey ku welat tê de bijîtin. Êzdiyatiyê tiştekî gelekî tî ye, ciwanê heye yanî gelek rastî keyfa mirovî pê têtin. Wextê duayekê dikey di êzdiyatiyê de dibêjtin ya Rebî tu bideye hemû dinyayê şerq û xerb û şemal û qiblet û 72 milet û min û zarokêt min ji di nav de. Yanî çu ca daxwaz bi xwe bi tenê ji Xwedê nekiriye ku bijîtin. Li vê re mefhûmekî dî diyar diket êzdiyatî. Êzidiyatî hebûna însaniyetê ye. Kewata mesela êzidiyatî heger daxwazekê biket bo dinyayê hemûyê diketin. Heke kiryarekê biketin bo dinyayê hemûyê diketin. Eger karekî avakirinê jî biketin ji bo mal avakirina hemû dinyayê diketin. وەزی طیرەکی غەریب رەڤاندی موطنايا وحالي مفحالي دنون المسري حسن البزيمي إبراهيم آدم هەموو ڕێوڕسمێن ئاینی جەژنێن ئێزدیا بیر و باوەرێن ئێزدیا دوعاێن ئێزدیا وێ چەندێ دەنێ دیار کرن کو ئاینی ئێزدیا ئەوە گرنگی دایە سروشتیە فەردێ ئێزدی هزرا خۆت سروشتی دەکریە ئەو دیاردێن سروشتی ئەڤێن کاریگەری ژیاناوی کری هەر ژ شەڤێ و ڕۆژێ و خۆشیێ و نەخۆشیێ و بارانێ و ئەڤان دیاردە هەموو بووینە ژێدەرێ بیروباوەرێن ئێزدیاتێ. ئالێکی دیڤەژی ئەم دەین بەرێ خۆدەینی کا دیرۆک چاوە بەحسە ئێزدیاتیەت کەت ئالێکیدا ژێدەرین دیرۆکی و دیرۆکڤانە گەلک زڵم و و تەعدایی وان ژی وەک وەک داگیرکەرە ئێزدیاتێ کریە کو بنویسینێن خۆێن ژەهراوی تەکید لەسەر هەندێک کریە کو گەلەک ژ زنجیرە دیرۆکت ئێزدیا ڤەقەتاندینە و نەنویسینە و یان وەک خۆ نویسینە کو بیر و باورت خۆ ئێت ڕەگز پەرستی متەئەسر بوینە ڤی شێوەی ئێزدیاتی داینە ناسی. هەرێم دیت خاتوونەکەش مالێت بابا و خێلت پیچار وەرگێرایە. باوریا ئێزدیان دا هەفت مەلایکەت هەینا. عەزازیل ئان تاوس مەلەک کون هۆ ئەم بژنێ سەرکێشیا وان ئان سەروەریا وان دکا. کو خدای مەزن پشتی هەر هەفت ملیاکەت ئێخسنێت ئەزموونەکێدا. Ku ew zeka û ew zîrekî û ew çalakiyên zêde mezin yê Ezazîl dîtîn, Xwedê emir kir ku eve bite serokê milyaketan. Piştî ku qalibê Hewa û Adem ku 700 sala li wê derê mayî ku Êzdî di wê baweriyê de ne, ji axê, ji avê, ji bayî, ji agirî. Heta niho jî ji enasirê Êzdî ya bawerî pey ku ev dinyaya çêbûyî, ev her çar regezan e, ax, av, bay, agir. Ji ber hindê jî dibêjit Xwedê piştî 700 salan bi teban berî hingî gotbûwan gereke hûn sucdê bo kesî nekin illeyî bo min bidin. Piştî 700 sala Xwedayê mezin ew milyaket li dor li gor mîtologiya Êzdiyan êxistnet ezmûnekê de demekî de firman de ku herin ruhê bavêne li ber qalibê Adem de. Ji ber hindê Êzdî dibêjin şeş melaîke çûn tenê yek neçû. Ezazîl neçû, Tawus Melek neçû. Xwedayê mezin pirs jê kir gotê tu çima neçûyî gotê ezîzê min Xwedayê min te gotbû sucdê bo kesî neken illey bo min bidin. Ji ber hindê Xwedê zekaa wî milyaketî dît û xelatek tê kir stoyê wî de. Heta no jî Êzdî gava ji dayîk dibên an çine ber perestgeha pîroza Laliş tu berê xwe bide Êzdiyatiyê wekî dezîkekî stoyê wî de heye. No jî Êzdî dibêjin ew xelatê Xwedayê mezin e daye Tawus Melek. Ji ber hindê jî Êzdiya baweriyeke mikum heye ku heft melayket hene bes ê serweriya vê hemî dinyayê diket yekeniya Xwedê ye. Dînê Êzidîya dînekî bi rastî ney tebşîrîya belku ez nizanim eger ê ne tebşîrîya wê ji ber ku ji ber en fermanê bi serê vê miletê hatîn gelek ferman bi serê vê miletê hatîn me xwe parastiya heta noke ilmê me tekstê me yê dînî em dibêjin ilmi sedr berê ne ilmi sedr bû berê ilmekî nivîsî bû celewê da bû li mezleha roj da bû em dibêjin mishefa reş. Ev elma hemû hebû li ser defterê bes ji encamê di van enfala ji encamê di van firmana yanî çî tişt hebe li Şingarê vî demê DAIŞ hatî ser yanî vî çerxî 21ê hat Şingal sot yanî te perestgeh hebe bo nimûne perestgeh me hemû sotin ew perestgeh û qub û hilêlêt me û çi me li Şingarê ew derê cihê geşnê hemû serê daynane xwarê xirab kin heger çi kitab jebe ne dêşojin wisa diyar e li fermanê berî vê Firmana Mîrê Kore ye, firmana Umar Wehb ye, firmana ya Heytaxi ye, firmana gelek firmanên te hatîn ser demê Mîr Caferê Dasî. Zor gelek firmanên te hatîn. Yanî her careke hat bin jî tiştê me têk dayîn û me hendek erz jî li dest day. Lewma di êzdiyatiyê de hendek ruknêt esasiyê teyn ew di pîroz in di êzdiyatiyê de, êk ji wan ax e û av e û hewa ye û agir e. Ev her çar ruknêt esasiyê di êzdiyatiyê têne peristin di felsefa olî ya êzdiyatiyê de, ji ber ku em dibêjîn heger êk ji van kêm bitin jiyan nabitin, eger êk ji van kêm bitin berdewamî navêtin. Ya ji hemûyê meztir jî dubare dibêjim roj e, eger roj nehilêtin li xayîn li kayîn û vî xulyaqetî hemûyê jî nabite roja paştir anku jiyan berdewamiyê nadetê. Em bêne ser felsefa terîfî ya êzidiyatiyê. Êzidiyatî bi xwe çi ye? Êzidiyatî bi xwe hizrek e, dibêjin hizreke rast û dirist e, ji bo kiryarekî rast û dirist, bo xizmeteke rast û dirist bo wê jîngeha tu tê de jî. Qonaxê êzidiyatiyê wextê destpêkê beşerî xwe nasî, bi taybet ji li devera me ya Xorhelatê an Rojhelatê li Mîzopotamya, wextê beşerî xwenasî yê hewl day hindek tiştê dewr û berê xwe binastin. Ev hemû me di dîrokê de axandî. Piştî ku ew tişt nedîtîn hindek xewariqêt mezin yê tebîî dîtîn wekî mesela lafawêt mezin, wekî mesela tofanêt mezin yê rabûy serê xwe bi van xewariqê tebîî yê çemandîn ya gotî eve xaliq e û eve tişteke ji me meztir e tivêt ez vî tiştî biperêsim. Piştîngiyê berê xwe daye di qonaxekê de ku ev tişte nema tiştekî di pê re wê hatî. Heta digihte merhela hindê wextê rûn niteve û bi şev berê xwe dide ezmanî, stêra dibînitin dibêjtin eve xaliq e. Piştî ku heyv têtin wan stêra hemûa ronaya wan kêm diket ronayeke geştir didetê, dibêjtin ne eve xaliq e. Ke sibeykê radibitin berê xwe didetê rojhelat û dinya ron bû, hingî dibêjti yê ji têr û roj û heyv û ezdayî ew bi xwe Xuda ye. Serçavê di sirûştî û yê di serekî yê di êzdiyatiyê li gel guhorînê di serdemî ku xelkek bijît bo jiyana rojane ne bi te meseleke tundrewî û defhemî û fikra berê ka Berî hezar sal e êzdiyatiyê çawa bû vêt wisa bihête peyrewkirin. Ev çende li vî serdemê jî nayête guncandin. Lê vêt em teqlîdê jî nekeyn. Eger me teqlîd kir ev e me xisûsiyeta xwe dest da. Tama êzdiyatî û xweşiya êzdiyatî û kevnaretiya êzdiyatiyê ya di wê çendê dem hay ew tiştê wê sirûştî yê kevn. Eger me tişt hemû tehdîs kir û hemû me teqlîd kir ez dibînim dê gelek tiştê resen û esalet ya xwe ji dest de. Tiştê zor giring di êzdiyatî de û zor muhîm ku alem jê fêm bike di rêka van şaşa re ew e êzdiyatî ne xetera ser çi dîn e. Nexeterbûna wê çi de ye? Nexeterbûna wê ew e ku ayînekî ney tebşîrî ye. Yanî êzdiyatî qebûl nake kesek bête di nava dînê wan de. Eva bi xwe jî delaletê hindê ye ku eva rêka aştiyê û rêka nexeteriyê yanî nexeteriyê ye. Çünkü vê gavkê êzdiyatiyê de heger deyk û babê te ne êzidî bin kewata êzdiyate dirust tewaw nîne. Heta ku tu êzdî jî bî gereka hindek hindek merc ser te hebin. Mesela deyk û bab diviya êzdî bin. Duwem gava însan ji dayîk dibêt gereka bi ava kaniya spî bête morkirin. Ew ava kaniya ew ave jî kewata ava jiyanê ye. Ya ku ruha wî pê şad bit. Ya ku ruha wî bikefte ruha wî wekû êzdiyatî li nik Xwedayê mezin an ku felsefa êzdiya de bête qebûlkirin. Seferêt me çona sefer ve negeriyano xêr û xoşî bo xwe hilgirtin kol û kesir bo pîra deyka xwe hêlano. Êzdiyatiyê em bêjîn me sê ferzê heqîqet hene û sê ferzê terîqet. Eno Êzidî vê duaya sibekê biket. Berî duaya sibekê duaya şebeqê biket. Duaya piştgirêdanê em dibêjinê. Dê piştîngî duaya sibekê ket, duaya nîvro ket, duaya hêvarî ket. Piştî duaya hêvarî duaya ket ket dibêjinê şehda dînê min. Wextê şehda dînê min ket ev ferz e yanî ser mêrê êzidî biket. Êzidiyetî felsefa wê ye çawa ye? Felsefa wê ew e ku bêjte te eger tu rêzê li van xewariqê tebîî an wekû lava wekî me destnîşan kirî an befr û baranê an tofanê an agirî an her tiştekî hebitin eger tu rêzê lê negirî Xaliq ji te razî nabitin û li paşa rojê an li dinyayê dî renge teamuleke dî li gel te bête kirin. Êzidiyatiyê dijayetî tê de nîne. Êzidiyatiyê muherrematê tosayê bi quwet tê de nîne. Bi tenê dibêjte te bi eqil û bi tefkîreke mantiqî eger tu berê xwe bideye dinyayê, dê rêzê li vê dinyayê girî. Heke te rêz li vê dinyayê û van sirûştê tebîî girt. Tu di wê merhelê de dê rêzê li Xaliqî girî û Xaliq dê ji te yê razî bite. Diyarkirina peydabûna êzdiyatiyê diyar nîne. Çunkî sirûştê ayînê êzidiyatî tekîdê li ser nezeriyekê dike dibînit ka çawa mîtolojî hemû hemû ayîne asmanî û neasmanî mîtolojiya xwe taybet e hey bi afirandina dinyayê ve. Heta niho jî me cejna serê salê di êzidiyatiyê de hey bes em nizanîn serê sala êzidiya bizebit ji kî salê dest pê diket. Çunkî mîtolojiya êzidiya ev e murtebit e bi afirandina kinyatê ve dinyayê de. Êzdiyatî erê her hebûna dinyayê êzdiyatî hebûyîne? Nexêr, ew jî di merheleke dîrokî de lê em bi tekîdî vedigerîne berî 3000 sala pêş zayînî. Wextê em dibêjin Êzdî Kurd in, Êzdî li Kurdistanê ne, em xisûsiyeta dînî ya Êzidiya hinda nakin û me nevêt hinda kin jî. Bilekis em em divên ev xisûsiyete her berdewam bit lê meselê ayînî û ethnî û netewî piçekê jêk cuda ne ji ber hindê Êzidiya xisûsiya xwe ayînî, ethnî heye lê Kurdistanê bûyne û Kurdiyatî jiyayne. Ê xerîbo lo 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 Xerîbo Xerîbo Hêvara xewa çavê min hewtê û hêvara hêvara. Êzidiyatî bi tenê ne ku dîneke wekû xelkê tesewir kirî, ebedeta hindek tiştê ne rewa diketin, an gelek jê dibêjin ebedet îblîs û ev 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 xurafat û tiştê bi êzidiyatiyê ve hatîne girin. Êzidiyatî fikreke felsefî ye, fikreke waqiî ye, fikreke girêdayê bi civakî ve, fikreke girêdayê bi rojhelata naverast ve, hizreke berdewam e, girêdayî bi xaliqî ve, bi tenê xaliqî dipesnit, bi tenê xaliqî diebidînit, bi tenê xaliqî danêtin nûr, bi tenê xaliqî danêtin hebûna kewnî, eger nebit nabitin, eger hebit berdewamî dê hebitin. Wek yanî wek tarîfeke sivik bo êzidiyatiyê ez dikarim bijime te êzidiyatî ev e ye, exlaqiyatê civakê me yê kurdewarî yê kevn in, bîr û boçûnê me yê di kurdewariyê dikevn in, hizra me ya kurdewariya kevn e, bo avakirina civakekî gelekî pêkvegirtî bi hindek rênmayê taze û delal ve, di girêdayê bi Rebbil Alemîn ve wek hizreke olî da bêne peristin û da paşa roja wan geştir lê bêtin. Rojena şeva rojena şeva û dilzîzekî min ê dilzîzê wezê teyrekê xerîbê revandîne ji mewtinaya û halê me bi halê Denon el Misrî Hesen el Besrî mî Îbrahîmê Adema Miskîn Şêx Alê Şemsa ew ê tweka.